Nêja, me got mijara me Hekarî ye, Colemêrg e, stûdyoya mêvanê me hazir in, îdî em herin ba mêvanê xwe. Bi taybetî em ê behsa Hekarî me got em ê bikin, Colemêrgê em ê bikin. Colemêrgeke gelekî girîng e ku bi şer û pevçûnê tê zanîn, îdî em ê vê yekê bişkînin. Stûdyoya mêvanê me hatine û ser çavê min, ser serê min re hatine Ebdulqadir Kizilkaya. Mamosteyên te bi xêr hatî, ser çava re hatî. Wey min a darê te û derfeta hewa daye me û em ji Colemêrgê înane Enqere. Em hewa mêvan kirîn, em gelek gelek duan ji Xwedê dixwazîn bo hewa muhafiziya Xwedê de bin. Wey mala te ava be, tî ji ser çavê min re hatî, te me neşikand tu hatî vê derê. Estağfurullah, neşe me şikênim. Xwedê ji te razî be, Xwedê kêmaniya te nede. Malûm e xwe tê ku Colemerg tê bihîstin, cil û bergê Colemergê gelekî girîng te. Îro cilê kurdî jî te daye ber xwe, şal û şapka jî te daye ber xwe. Kofiya te jî heye. Îro me behsa eşîretên Hekkariyê Colemêrgê jî bikin. Em ê behsa dîroka wê bikin. Dîrokeke gelekî girîng e ku mîrên mezin nêzîkê 30 heb mîr di wir de jiyane. Em ê behsa wan mîra jî bikin. Ti ser çavê min re hatî dubare. Xwedê ji te razî be kêmaniya te nede. Mêvanê min dijî hatî Hacî Tansu. Mamosteyê min tu bi xêr hatî. Xuda me xêra bê. Min gelek ji te min hete spasiyê dikim. Ez gelek kêfxweş im ku bi gazikirina hewe jî û silav û rêz bo komela û hewe û bo aîla TRT û ya te û bo hewe hemiya spasiyê dikim. Ez pê kêfxweş im ku îro ser navê Hekariyê ez li vê derê me. Ser navê Hekariyê ez ê çend xweza Hekariyê bêjim. Ez bo hindek pê kêfxweş im spasiyê dikim. Mala te ava. Di dema bernameyê de min behs kir, min got dema hûn înternetê de bikevnê, hûn Hekariyê binivîsînin, yanî ew fotraf û sûretên ku dertên pêşiya we ê camêrekî ne, ê zêde zêde camêr e, ew camêr jî îro li stûdyoya min e. Mala te ava be, ti ser çavê min re hatî. Temaşevanê jî ew kesên ku niha li me temaşe dikin û jê dikarin beşdarê bernameyê bin, pirsên we, fikrên we, daxwazên we hebin, êdî ev Ji vê deqê vir bayî nimê behsa Hekariyê bikin. Heke pirsê we li ser Hekariyê Colemêrgê hebin, ez ê li benda wan pirsan min ser Facebookê, Twitter û xeta me ya WhatsAppê jî me dikarin mesajê xwe bişînin. Mamoste Ebdulqadir. Belê mamosta. Ca em dest pê bikin. Em dest pê bikin. Em ji dest ji navê Hekariyê û Colemêrgê. Niha bi kurdî em jê re dibêjin Colemêrg. Li mintiqa wî ya lê, li wek bêjin rexê wî ya li sînor, jê re dibêjin Hekarî. Wek navê heremekî bi nav dikin. Evî navê ji ku derê hatiye? Maneya navê Hekarî û Colemêrgê çi ye gelo? Belê mamosta. Mamosta ya bi kurtayî em jê xeber deyn, kurtiya wê jî tam dirêj dibît. Em dikêne kelîmêt gelek vebir ku da milet bizanît, heke bi dirêjayî bît zor e. Belê. Hekarî, ewl em dibîn hekarî çi mana ye? Her kar hekar yanî her zemanekê, her wextekî de karek heye. Allah. Kar, an karê fayde, an karê cilûbergan, an karê zozanan, an karê xwezaya wê bi kar e. Ciheke bi kar e. Belê. Ev e manayê tenê ye hekar. Gelek manayê dî jî hene. Maçe Culemêrg. Culemêrg navê bajêrî tenê ye. Tek navê bajêrê merkeza Culemêrg navê Culemêrg e. Belê. Cihê bi mêrg bi kurtayî em dibêjin ciheke bi mêrg çîmen û dîsa jî ciheke bi ava binê wê û şeh tê de heye demek cule cihê bi mêrg e. Hindî Hekarîya ji hemî deverê digirît. Binê dever, herêm, kurdî gela nav hene. Ew herêm Rojhelata wê bajêrê Urmî ye, Îran, Selamast û Dîleman û û ew cih, Kela Xwehê û ev rojhelata Hekariyê ne. Yanî Hekarî wek navê heremekî ye. Belê navê heremê ye û navê vê deverê gelek eşîretan xwe vedigirît. Belê. Û sînorê tu gelek çît. Sînorê Rojava gehî te Cizîra Botan. Belê. Cizîra Botan. Eva jî Rojava Hekariyê ye. Belê. Sîngê wê heke em bêne qibla sîng herêma Badînan. Belê. Badînan. Pişta wê Behra Wanê û Westan û Miksê û Sêrtê û heta tê gehî teva Botan. Belê. Ev di vê domendorê de Hekariyê ev ne. Mamosteyê min niha mesela me behsa wek bêjin Hekariyê kir navê wê kir. Malûm e Hekarî di nava çiyayan de ye. Derdorê wê çiyan e, derdorê wê ca zozan e jî. Yanî ji bo zivistanekî gelek zivistaneke xedar wê de derbas dibe. Havîna wê jî hînik e. Ev tesîra ka çawa daye ser mesela em bêjin hewqas mîrek. Hewqas mîr hatine wê derê. Yanî ev dereka stratejîk e qê Hekarî hewqas qewm li wê derê jiyane, hewqas mîr hatine wê derê. Çi ye ev mesele? Sebeb ya tawê de tarîxçî, dîrok, dîroknas ji min pitir zanin. Ez xwe hesab nakim dîroknas. Ez xwe hesab dikim guhdarê tarîxçiyan, guhdarê dîroknasan. Belê. Ya ez pê ji beme derê du nezanîna xwe, ne du zanîne, du nezanîna min Hikarê Colemêrg ciheke asê ye. Mîr û hakimê berê yê eşîretan xwe di kelatan de mihafizet kir. Çi eda kelatê lê ba. Belê. Kelat, qelhe û hêşet ev navê kelhan in, kelatan in. Belê. Kurdî ezmanê me yê deverî exlebet dibêje kela Colemêrg. Colemêrgê kelatê lê ye. Ev ê kelatê 585 salan mîrê Ebasiyan hukimdarî lê kiriye. Belê. 585 salan, qiyasa 600 salan tajot. 1262 dest pê kiriye, 1847 xilas bît, mîretî rad bît. Ev mîrê Hikariyan sihan bûn. Sih mîran. Belê. Em dê bi kurtayî cayê dî bêjîn eve. Belê. Mîrê ewil, ilk ewel, eko tirkî dibên. Mîrê ewelen Culemêrgê rûniştî ya ez pê zanim. Navê wî Mûsa Beg e. Û Şeref Xan bêjî, Şeref Xanê Bidlîsî dibêjî belkî Ebasî ne. Û renge jî Ebasî ne bin belgeh destê me danînin. Ew şolê tarîxçiyan e. 1262 Mûsa Beg Culemêrgê rûnişt ku bîte mîr. Ev ê 1261 ya mîladî ye ya Ya mesîhî ye ya mîladî ye. Ya mîladî ye. A ya mîladî belê. Em ser vê tarîxê de rawestîn. Ew çimku rasterast çît. Belê. 1262 wextê hakimiyeta Culemêrgê kete destê Mûsa Begê navê xwe kire Esededdîn. Yanî leqebeke erebî hakimê hingê deyna ser xwe hindî heş dînê xwe dikir, hindî heş diyanetê dikir. Esed navê şêrî ye û dîn jî navê diyanetê ye. Yanî ew mirove bo dînê îslamê wekî şêrekî dişol kir. Mamoste Ebdulqadir, ez dixwazim vê yekî bim. Niha mesela dema Mûsa da. Belê. Mûsa Beg da. Belê. Ya jî navê xwe guhar dikir Esad, Esedullah? Esededdîn. Esededdîn. Belê. Di dema wî de wê hingê wek paytextê qe hatibû bikaranînê yanî qe bûbû dereke wisa stratejîk. Berawî. Berê. Berawî bê hesab tarîx borîne. Bi em neşe çîne wan wext têla me na ket. Belê. Û dê wext xilas bî. Belê. Ew xema hindey dî. Belê. Ew zana. Ew dema Mûsa Beg û piştê wê em behsa sî heb bega dikin. Sî heb mîra dikin em. Em behsa hemiyan nakin. Em hemiyan nakin. Ev dema wir de qe biye wek paytexta yan jî em bêjin bajarekî wisa girîng, qedîm Hekarî biye, Colemêrg biye dereke wisa? Bera Ebasiyan. Belê. Na na Ebas Ebasiyan û heya Osmaniyan. Ah zaten kira paytext. Kira paytextê Hekaretê. Osma Ebasiyan. Ebasiyan kira paytext. Wextê bîde paytext endê esereke wî kurtayî bêjîn. Esereke wî bes e. Belê. Madem hec diyanetê kir, ka çi kiribû diyanetê? Mizgeftek mehela bajêrî dibêjinê, mehela bajêrî kevn bajêr wê derê bûye. Mizgeftek ava kiriye, navê xwe ser nivîsiye. Vê gavê jî navê wî ser dergehê mizgeftê dibêjît Mizgefta Melîk Esed. Melîk Esed. Mizgeft? Belê wî heye, xutbetê do têne kirin û eva 700 û hindeh salan bî. Ev mizgefte wî deyna. Eh, em çîne piştî wî. Îmadedînê êk. Lewra gele Îmadedîn rabûne. Belê. Îmadedînê êk, ew jî bi erebî Îmad Stûn, dîn, stûna dînê Îslamê. Belê. Îmadedînê êk, vêca ew musabege 1311 wefat kir. Belê. 49 sal hukimdar hukimdariya wî ne. Piştî wî dibîte Îmam Îmadeddîn 1311 heta 1353 42 salan ew jî hukim diket. Em dê wî jî hêlîn. Piştî wî Hazim Şêr Hazim Şêr mîreke navûdeng e. Zemanê Timur Lengî ye. Zemanê Moxolistan hate ser cih û memleketê. Îslamê û fetha Îslamê dertêxist û qetl û am kirin. Miroveke şerar bû, miroveke ceberût bû. Û Cengîz Xanê bapîrê wî û Hûlokayê babê wî û ev xwe jî eynî wî karî de tête ser Wanê. Zemanê Hazem Şêr e. Hazem Şêrê êk. Hindek jî dibêne Uzzedîn Şêr, hindek dibêjine Êzdîn Şêr, ev hemî navê tû ne. Bi tûn Hikariyan radiket, eşîretê Hikariyan çawa nahêlît, çî de şerê wî kela berê zer, kela berê zer ya Wanê bîre şer. 27 şev û rojan mane mîne şerî de. Hazim Şêrê Hikarî ji kêt. Alemdîn Xanî ye, xaniyet Ehmedê Xanî, Ehsan Çulemêrg we dibêjî, dibêjî Alemdîn ji me ye. Hazem Şêr Alemdîn e, navbendê stranan de navê wan tên. Û ew jî alaçiyê wî ye. Û destê Azem Şêr şîrek didikevî birîndar dibît. Şe'reke erebî bi xwe re, şe'reke farisî bi xwe re dibêjît. Dibêjî Tûmor Leng pûla destê wî daye mifriq, pola. Destê min zêr, zêr neşête polay, ema pola şêt zêrî birît. Mana ew e eşkandim. Ev e tarîxeke wî, bendê stranê wî jî hene, em xwe bi hindê ve mijûl nakin. Belê. Hêjayê min niha Em ê behsa mîrên yê Hekariyê yên eşîretên Hekariyê yê Colemêrgê em ê bikin. Malûm e li wê derê gelek qewm hatine, Ebasî hatine, Osmanî Selçûkî hatine, mîr dema mîra hebûye ku li wê derê berhemên girîng hatine kirinê. Ez em ê behsa vê yekê bikin. Mêvanê min dijî li vê derê ye Hecî Tansû hêjayê min ew jî pirtûka wî ya dawî jî derket. Ev vê pirtûkê jî ez nîşanê we bidim. Hêjayê min ev bû pirtûka sêyemîn. Yan bû çaremîn? Ya çaremîn. Bû çaremîn. Ya çaremîn. Îndî pirê zêde dibe îndî mere hejmara wan jî ji bîr dike. Ev çiyayên Hekariyê û derên ku xwezayî yên sirûştî yên sporê wek bêjin rotayê wan em bêjin çûndin û hatina wan derbasokê wan ev vê pirtûkê de cihê xwe girtiye. Ev êna bi Wek ajansa ya Rojhilata Navîn, Rojhilata Başûr ez bawer im ava bûye. Li vir de jî gelek wek bêjin wêne hene. Hêjayê min em behsa min vê pirtûkê bikin. Malûm e li ser çiya, li ser wan zozana, di nav wan avan de, di nav wan keviran de tu şev û bi roj tu digerî. Ji bo ku yanî tek daxwazeka te heye ew jî danasîna Hekkariye Colemergê ye. Malûm e di van salên dawî de Yanî Hekkarî dema ku em dibêjin Hekkarî Colemêrg yanî şer û pevçûn tê bîra merivan. Lê min fotrafê te dît, em ê navê wan fotrafê jî em ê bînin ser ekranê, yanî hûn ser çiya digerin, hûn nava kevira digerin, nava ava digerin. Hekkarî ev dereka çawa ye mamosteyê min? Hekkarî xweza wê xwezayekî cida ye. Çiyayê wê û dûl û nihalê wê û zozanê wê Yani gelek ferq e ser cihê dîtê. Yani ez gelek deran geriyay me bes Hekariyê her komeya çiyayê wê sê bingehê komê çiyayê Culemêrgê hene. Bingehekê dibêjinê çiyayê Cîlo yê Spîxane, komelekê dibêjinê çiyayê Sumbu û yê Culemêrgê, komelekê dibêjinê çiyayê Geverokê û Satê. Ew her sê komelê wa çiya jî yanî cuda cuda girîngiyê wan hene. Her kesekê yanî her qismekê xweşikahiyê wê û xweza wê û ji yadê ferq diye. Belê. Hêjayê min niha mesela kîja çiya hene? Çiyayê Cîlo heye. Ji xwe yê bilind Cîlo tek êk nîne. Belê. Cîlo gelek çiya ne. Yanî hejmare belkî nêzîk 50 çiya bin. Nav Cîloyan de Jêlo, çiyayê Jêlo dibêjin. Ya em bilind, em bêjinê çiya reş, çiyayê reş, Reşko. Belê. Ew 4156 metre bilind e. Maşallah. Bi nav Tirkî de çiyayê herî bilind çiyayê Agirî ye. Hûn jî dizanin. Wek tê zanîn. Û piştî wê çiyayê Cîlo tên û çar hebê çiyayê Cîlo çar hezara bilind in. Çar. 4000 metre. 4000 metre bilindtir in. Belê. Ew fotrafeke bi hevalê me çika ew fotrafê wisa nivîskî min dabû Recep. Recep dikarî wê fotrafê bavêje vê derê li wê derê ew çiya jî wisa diyar in navê wan jî diyar in. Belê mamoste. Çiyayê Cîlo û derdorê wê ji xwe cemedê ve meşhûr in. Cemeda wê spîxana wê zêde re. Ew cemedê wê belkî milyon sale beyî niha bin. Çiyayê Satê ji gûlêt xwe ve tête zanîn. Gûl zehf lê ne. Gûlêt wê ji hemû 3000 metre bilindtir ne. Yanî ew gerê di ser çiyan û hemû ji kaniyan ve berfirat helîd ve bîte gol mezin dibin. Gelek jî gol li wê derê hene, gelek gerek wa çiya jî hene. Çiyayê Tirexê Geverokê û yê aliyê dî jî heme hindik û reveze ne. Belê mamosteyê min niha evan çiyayê hatin mesela em dibêjin çiyayê Çarçelan heye. Belê. 3740 e. Simbil hema li kêleka wê ye. Belê. Ew jî 3400 kusureta wê heye. Belê. Çiyayê Qisar heye. Kisar e belê. Kisar e piş piş çiyayê Simbil e. Çiyayê Simbil em bêjinê Simbil, çiyayê Simbil navê wê yê rastî çiyayê Simbir e. Simê heywana dibirît. Berê çiyayê Simbir bereke kevirê wê hişk e û he tîj tîjê ye hişk û mesela gava Pê heywanekê bikevî an cihekê bikevî zû zarê de tê zû xwe re bikete wê şikênî de. Tûj e yanî ne? Tûj e belê tûj e. Ji ber hindê navê wê çiyakî ne ew binê wê çiya jî ser rêka berê ya aboriyê ya ewêdiyê bûye. Karwanê bûye karwan tê de derbas bûne û gava ku karwan wî gelî de çemê zê geliyê zê derbas bin binê çiyayê Simbir kabê tu heywanan Hindî zayê lê dibînin. Navê wekî wî çiyakî ne çiyayê Simbir. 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 Simê heywana, kabê heywana dibirîtin. Piştî ku mesela zivirandî Tirkî kîne çiyayê Simbir belê. Hêje niha mesela van çiyayan dinirin. Malûm e van çiyayan xwedê ku meriv wisa lê dinire wisa wek heybet in yanî. Ne wisa heybet in jî. Yanî wisa tirs û xofek jî dixe nava dilê merivan wisa. Lê tu vê tirs û xofê maşallah tu li ser van çiyayê te tev geriyayî. Ê me bi çikayê heta niha jiyana Culemêrgê mamoste Ebdulqadir baş zanît dîrokê heta niha bi nav xwezayê de bûye, nav çilçiya de bîne. Yanî em ji bi çikayê xwe çûne zozana, zozanên me hemû ji xwe 3000 metrê bilindtir in. Ê Ev zozanên me jî hemû pişt wa çiyayê di bilind in. Em nava çiya mezin bîn. Ev nêzîkî 25 sal e jî ez bi xwe çiyageriyê dikim û çiyabaziyê dikim. Çiyabazî ew dihêt ku hêsir wiha zêde asteng bi wa derave jê diçin. Belê. Tirkî dibêjinê kaya tırmanış. Belê. Dazan. Ev malûm e di van çiyayan de hêjeyê min. Belê. Ciyên bûz jî hene ne wisa? Rast e. Ciyê qeşa girtine hene. Belê belê belê. Ev ciyê qeşa girtin jî hene. Ev ji bo sporê mesela qedexe, çûndin û hatina ew kê çawa ya leşkerî ya eskerî çawa ye? Ev e 2015 heta niha qedexe ye. Belê. Em bi rihet dilek xweş em neşên biçîne wa çiya. Belê. Û berê hingê ew du salê gotin pêvajoya ewêdiyê ya aşîtiyê û wan du salan zêde zêde Welatê ji derve zêde zêde ji Culemê ji derve bajarên Tirkî hemû deran çiyager û çiyazan û wênekêş û xwezaxwaz hemû hatin. Zehf hatin. Em hinkî zêde jî geriyan. Ji berê hingê ji xwe em gelek geriyan. Ev çiyayê Sombê ez ji berê hingê çûbûmê. Çiyayê Çarçenar berê hingê ez çûbûmê. Kisare ji xwe çiyayeke xweza wê yanî heke bijîn çêbûna wê ji xwe cida ye. Yanî ew hisar e. Ev ê zehmet e çûna serê wê çiya. Bes ev e du sal e ber wê qedexiyê êdî em neşin çîne van çiyayêt cemet lê ew çiyayêt beyîne heme spor lê dikir. Em hêdî neçin çîne van çiya. Belê. Hêja me me behsa hinek serpêhatiyê te jî hene. Malûm e van çiyaya xwe tê ku meriv diçe dev deverekî serpêhatiyê me çêdibe. Ez bawer im Hatina we Enqerê jî serpêhatiyek e. Yanî tena serê xwe serpêhatiyek e. Goca va 25 sal e. Herhalde çîrokên gelekî xweşî niha bi te re hene hêjayê min. Em ê behsa wan çîroka jî bikin wêne wêne em ê behsa bikin. Çê dibe? Mamoste Evdilqadir. Amerîka. Estağfurullah. Rica min heye ez hez dikim vê hîn bibim. Malûme zanyariyeka te ye gelekî xweş heye, zimanê jî gelekî herekbar e. Te vê van zanyariyê xwe te ji kî girtiye, te ji kî wergirt? Kî ji te re gote ev e, ev ê ne ev e, ev ev e, ev ev e? Mamosta Husên, Her însanek çi emel biket Allah Teala dest ve tînît, têra wî. Ka têra wî çend e? Min ewelen guhdarî mezinan kir, heft saliyê ez dem mezinan rûniştîme, wan nedizanî ku ez guhdariya wan dikem. Yanî ew hesab bo min nedikir. Heta ez bûme 20 salî. Îca ez nobet hemiyan bijim çisa xilas nabin. Şêxan û aliman û axan û axaleran û serokên eşîretan û bo te bijim gelek mîr û hakimên kurdan heta gelekan em navan neşên hemiyan hevdayîn. Çi eşîr jî nemayne ku ez neçûme nav de qender halê xwe. Ne ku bêjim min xilas jî kirine, belê gelek eşîretan jî ez geriyam, koçk û dîwanxanê axalayê kurdan min gelek guhdarî kir û hemî wextan jî min pirsyar dikirin. Hêjayê min te behsa eşîreta kir. Belê. Malûm e divê em hinek navê eşîreta jî bêjin lê Hekariyê gelek eşîret hene. Eşîretên navdar em wisa ê ku niha li Hekariyê dijîn. Em ji wan dest bikin oca ê kevin em ji behsa ê kevin jî bikin. Çi eşîreta tesîra eşîreta li ser civakê jî heye em behsa vê yekê jî bikin. Vê gavê halê hazir an yê tarîxê? Ê halê hazir kê yana heye eşîretê wisa mezin belê. Halê hazir vê gavê Colemêrgê de Ertoşî bûne du beş qewmê Ertoşatê. Heke got Ertoşat bi tûl eşîretê Ertoşan dikevine nav. Heke got Ertoşî eşîrek e. Heke got Ertoşat bi tûl eşîretê Ertoşatê nav dane feqet ji Colemêrgê ve qetiyayne. Gewdan, Mamxuran, Jîrkî eve hemîş hikayê veqetandîne bîne ser Şernexê û qewmê Mela Zade binê Pîrosî ew jî birîne û gelek deverê Marûnisî, Mayne û Lêwîn eve eve dî Feraşîn, Feraşînê jî Gewdan lê hene, Mamxuran jî Mezrayê mayne. Bo te bêjim, Şîdan û Şerefan ser başkalan ve ne. Alan, Êzdînan, Xelîlan, Xaviştan, Mamed Pîran ev ne ser şaxê ve ne, Wanê. Îca bo hîkariyê kîma Caydî Jîrkî, Qeşûran, Mewlûsî, wela Mewlûsî Ertûşî nebin baska çep in. Belê. Qewmiyat Ev ew jî. Ew dûskî hene mesela dûskî jî. Belê xem dêne wan jî. Belê. Û Ertoşa me ya qedîm û ev e bêne vana Ertoşî. Em dirabê me cihê baska rast bêjin. Yê baska rast. Eşîreta Axayê Çelê binê Pinyanê Şêx Jêrî. Belê. Qebîla Tixûbê Cûyê Reş nav daye heft gund in. Ev e yê me. Em bêne jote Silehî. Ew jî 23 gund in û qewmeke boş e. Ev ew jî çû. Were jotir Kevî jî. Ew ber hukmê mala Kerem Axayî ne. Û ev ê dî Kina Beroj jî. Belê. Penyanê Şêt Kerem Axayî, Masî Royî. Ev ne hemî ev e jî baska rast in. Yanî evana hê hene ne wisa hê. Belê hazir in. Hazir in yanî. Û Remarî û Doskî. Ew penyanişînîn in belê baska rast in. Û qewmêt qedîm in, eşîrêt serpêhatî ne û gelek tecrûbêt wan hene. Doskî û Remarî eşîretê cot in. Bejlî wan dirê hene, eşîretê qedîm e Îsa Begî ne. Feqet ji ser qewmê Smaîl Axayê Şikak ve bûn zemanê de. Li nav Ertoşî penyanişan de derdikevin. Ev qewmê Diryan, eşîreta Diryan mala Hecî Hemîd Axayê serokatiya wan dikin. Vê gavê navê pîremêrekî binê Hecî Mihemed di heyatê de ye wê li gundê Darayê zavayê mala Kerem Axa ye. Bijî wî eşîreta Diryan Herkî hene. Herkî bûne gelek baş Îranê hene, Iraqê hene û li Şemizînan jî hene, ew jî Hikarê ne û Gerdî hene. Gerdî jî ser miletê Şêxê Barzan ve ne, feqet ketine nav Tirkî, ev eşîrete vê gavê nava Colemêrg hazir e. Belê, hêjayê min niha hewqas eşîret hene. Eşîret mesela gelek in. Tu ji kî ji eşîretê? Ez. E. Eger eşîretî bî ez Guzereşî me. Guzereşî. Guzereşê heft gund e. Berê digotê Tixûb. Vija Guzereşî gela boş bûn vê gavê 700 mal hene. Lavê Guzereşê mezin lê hat, van heft gundê dî jî bi xwe ve vedigirîn. Allah. Belê, bûye eşîreta Guzereş. Belê. Ev e êk. Belê. Mamosta Hecî tu kîja ji eşîretê? Ê te eşîretek heye? Belê heye. Ez Pinyanişî me. Pinyanişî. Belê Pinyanişî mamoste wê baş zanîtin. Ew Guzereş û ew eşîretin he gotî jî nêvek zaten ji xwe hemû Pinyanişî ne. Mamoste wê çê dizanê hezkî ew bila bêjît. Belê ez Pinyanişî me. Yanî Pinyanişî mesela hewqas eşîret hene. Em bêjin di nav wan de edet û wisa em bêjin keleporiya kurdî wisa diguhere. Mesela hinek edete mesela edetê daweta, edetê taziya yani tiştê wisa diguherin yan? Erê erê heye. Diguherin ne wisa? Yani mesela win di nava civatê de. Yekî ku wisa rûnê hûn dizanê evîna vî eşîretê vî eşîretê wisa xwe diyar dike yan? Xwe diyar dike yanî? Maşallah. Yanî di xwarinê we de Xwarina de jî diyar e. Cilbega jî diyar e. Girêdana serî jî diyar e. Ana mamoste Ebdulqadir ew wê kefiya serê te hûn dija jî kefî hûn dijin çê? Ew ya serê te ye? Ew binê wê cemedanî. Cemedanî. Kilav û cemedanî. Niha wê cemedaniya te. Ev eşîreta we jî wisa girê didin? Berê xwe bide. Hindî kilav û cemedanî ne, gele reng û reng û rûyê wan hene û guhorînê wan hene. Hindî em bêne baska rast eva kelîmeke kevn e, kevnar e, qedîm e, mîrekan ev nava derê xistine çep û rast bo meselhetê xwe. Miletê vê gavê têgehiştiye çep û rastiyê qet naket. Feqet bo eser em dibêjin. Hindî baska çep e du cemadana girê den, duan. Êkê bi ser milê xwe da dan, êkê jî tavêne serê xwe. Hindî edetê me ye yê baska rast, êkê em girê den. Ho wekî ya min tavêne kilavî, ev edetê kilav û cemedan ye. Maşallah. Temaşevanê jî ez ji qesta ez van pirsa jê dipirsim ji ber ku maşallah mamoste Ebdilqadir Kizilkaya wek ansîklopediyê ye. Yanî Wisa kitekit, hurguliyê, hîdî hîdî, hûrik hûrik dibêje, Mala te ava be tu wek behrekî, maşallah mamoste. Me got wek behrekî, malûm e behra Hekarê Colemêrgê tine ye. Di nav çiyayan de ye, di nav zozanan de ye. Dema ku meriv tê Hekarya hewaka cemidî li meriva dixe. Ev ê tesîrê dide însanê wê derê jî, emrê wê derê jî, ê însanê wê derê jî ku lêkolîneka vê heyama dawî sala 2016 de jî hate kirinê, Qers û Erzurum û Colemerg û Hekarê wê menteqê van derên bilind, jiyana însanê wê derê jî zêde ye. Yanî emrê wan, temenê wan dirêj e. Yanî em bêjin ji ber ku hawaya wan paqij e, bilindahî heye, xwarinê we pir giran e, em ê behsa xwarina jî bikin. Maşallah elhemdulillah di her nanî de goştê me heye. Bê goşt çênabe hema. Em ê behsa wan bikin lê me hêjayê me behsa mîrekên me mîrên yê Hekarî me kir, mîrek heye. Divê em hinek behsa wî mîrê jî nekin. Mîrê Pertev Begê Hekarî ku navî wî dinê Mistefa Beg e. Me hinek behsa wî kir. Bi taybetî ca dîwaneka wî heye. Di nav em bêjin civaka kurdî de, edebiyata kurdî de ew jî cihekî girîng digire. Tê ew dîwana wî se piçek tu dikarî ji me re behsa Pertev Begê Hekarî bikî? Em du ferdê dîwana wî bêjin. Belê. Dîwana wî heye. 300 400 pere. Belê. 150 şair tê dane. Dev Tahsîn Begê mamosta Tahsîmê Doskî ye. Wê li Duhokê de weşand xana wî de. Dîwana wî hazir e. Feqet ev ê li gel min ama wî du ferde, du beyt, du malik. Du malik in. Du malik. Min lêk dayne yekî min bi xwe ne. Belkî tarîxçî ji min qebûl nekin. Hema di wan her du malikan bêjim. Wila ka bêje min meraq kir. Perto Begê Hikarî ye. Paşnavê wî Ronahî ye. Çerxê hejdê de borî ye. Du caran mîr guhorî ye. Xeberdan zêr û elmas e. Gulistan e ne faris e. Esl û neseban da pirs e. Xelkê Culemêrga xas e. Allah Allah. Eva ama wî tek de dide de ama wî. Belê. Belê manayê de. Eva mecazî. Belê. Em mîrê hikariyan vê de bînîn pir nav ku de bigehîte wî. Me heta Hazim vegehîna we. Belê. Hazim Şêr. 1450 de Mihemed Şembo heye. Mihemed Xan du milî têne ser. Roja şembî xahînetiyê gel dikin. Roja îstirahetê bû. Mihemed Begê jî qebûl kir ku ev roke roja îstirahetê ye. Du milî bi ser de hatin Colemêrg stand ew mala mîran qetlûam kir. Belê. Em neşên dirêj keyn, 18 salan Colemêrg maye destê du milyan de. Heta 1468ê Kulabî heye, Kulabî jî ji vê mala Ebasiyan e, çûye Misirê bi zivriyeve û eşîretê Tirkan lê bûne xudan, ew jî du milî birandin, 1472 bi hesaba min, ez xelet jî bim, 72 ev jî du mayî hatiye an du mayî nehatiye, ez baş qerarê nadem, Zahîd Beg rabûye. 1520 1520 ê Zahîd Beg xelas bît. Zahîd Beg miroveke dan'emr pîremêr bû, Şah Îsmaîlê Sefewî, Şahê Ecem, gotin Şahê Îranê mektûb bû dinivîsî. Got mamê min Zahîd Paşa ez selama lê dikim. Xutba xwe navê şahî da da xwendin. Mabeyna wî şahî hind xweş bû. Gel Îranê girêdayî bû. Heta Sultan Yavuz Sultan Selîm hate şerê Çaldiranê 1514 de Colemêrg û Wan û hemî ez jê veqetandin û jê standin, Şah Îsmaîlê Sefewî revand û yexsîr kir û şerê wî dûmayî hat, Colemêrg kevte bin hukmê Osmaniyan de. 1520 de Zahîd Beg çît. Kurê wî Ebdulmelîk Beg rot bît. Kurê wî Mihemed Xan Beg rot bît heta 1550. Kurê Ebdulmelîk Zeynel Begê meşhûr rot bît. 1583 şerê Tevrêzê de tête şehîdkirin û tirê de tête şehîdkirin. Şerîd Zivirî tête Masîro li wan deran bi zabekê tête kuştin. Salekê hilal wê derê cinazê wî sala paşê Sultanî emir daye cinaz wî derbêxin bine Colemêrgê veşêrin. Vê gavê ziyaretê wî kifş e. Zeynel Begê meşhûr piştî wî Zekeriya Beg e. 1613 xilas bît. Piştî wî Ehya Xan e. 1618 xilas bît. Mamoste ez bawerim tu tev ji berê ez bawerim tu tevî ji berê ji xwe di dîroka Hekarya de di yanî em bêjin li nava Colemergê de kesekî wisa bi nav û de mesela me behsa Perte Begê Hekarî kir Mustafa Mustafa Bege ez bawerim ne wisa navê wî dinê yanî Em bêjin wisa navên wisa girîng hene. Em behsa ji ber ku gelek pir in. Ez bawer im ez zanim tu wan teva jî ez ji ber zanî. Xilas nabin. Xilas nabin yanî. Em behs kin behs kin xilas nabin. Ca wisa ê ku bi wisa tesîra xwe dane ser dîrokê, wisa kesên navdar hebûne, wisa li pey xwe tişta hiştine. Ji xeynê Pertev Beg. Me behsa Zeynel Beg jî kir. Birahîm Xan. Birahîm Xan e. Belê Birahîm Xan eser e. Birahîm Xan 1693 şûna bapîrê xwe Êzdîn Şêrê Duê bîte mîr, bîte hakimê Colemêrg. 1693 heta çîte 1742 esih e. Feqet nav ra mîretiyê Têlî babê wî tête cihê wî Mihemed Beg. Cayê babê wî bo kurê xwe Birahîm Xanê navûdeng Têlî. Birahîm Xan dewamê diket. Heta 1742 em pê dizanîn. Ewî dîwanek meşhûretek nav Hikariyan de kiriye êke meşhûr. Bi tûn eşîretê Hikariyan wî serokê wan kom kirîne. Alim û navdarê wan kom kirîne. Teybîrek kiriye. Mesela wan tevê şevekê min bêjît heta sibê heta xilas xilas nabît. Ewî ku kir pêk nehatine ev eşîreta gel Birahîm Xan. Evan eşîran Gelekan şikayet lê kir zemanê Sultan Mehmûdê Duê ye. Si Mehmûdê Êk. Sultan Mehmûdê Êk miroveke dehşetlî bû û şiddet bû. Gotê eva hevalê Îbrahîm Xan e û eve ye û eve ye û eve ye û şikayeteke mezin lê kiriye. Ew mirov jî navê wan hemî jî belgeyê Osmaniyan de dîroknasan derê xistîne navê hemiyan jî kifş in. Êk jê Qulîxan Beg e, Qulîxan Beg. Belê axayê Doskan e. Êk jê Bidax Beg e, axayê Çelê ye. Êk jê Ehmed Axa e, Xirwatê rûniştiye, Pinanişiye. Êk jê Teterxan Axa ye, Giravyan e. Teterxan ji nav derketiye, nebûye hevalê wan. Alimê wî cihî jî em pê zanîn, êk jê Mela Îsa ye, Qazî ye, Guzereşî ye. Vê gavê neviyê tu kifş in, 100 zelam hene. Belê. Mamosteyê min, em ê behsa te dîwanek jî te çêkir, dîwana te heye lê hê çap nebûye. Belê. Ez ê wê dîwanê jî ez ê ji devê te bigirim. Belê. Malûm e te dîwaneke gelekî xweş te nivisandiye. Ew dîwan jî divê wenda nebe, berze nebe temaşewan ji ber ku yanî Ku çap nebe, piştê çap çap nebe ew jî hîdî hîdî berze bibe. Divê berze nebe. Em ê ji devê te bigirin hêjayê min. Ez ê gotinê bidim te mamoste Hecî. Hacî Tansu. Bi taybetî di nav me got nav çiyaya baniya digerê lê edetek û kevneşopiyeke, keltûreka, rûniştineka ya hekarê jî li ser te ye. Ji te ji bavê xwe, ji kalê xwe, Ji derdora xwe te vê edetê jî te dîtiye. Di nav Hekarê Colemêrgê de, di nav zikake xwe tê ku meriv kolana digere. Meriv wek Ebdulqa Mamoste Ebdulqadir cil û bergê kurdî dibîne nabîne? Bînin belê. Nav hemê kîj gundê tu biçî an kîj qewmê ku tu biçî nav ew qewmê bigerî an ew em exlebek dûv çiya diçîn. Ew derdorê gundê derdorê çiyan cilbergê tu ji cida ne yê ku deştî. Belê. Yanî cilbergê tu yê havînê jî û yê zivistanê jî bi cida ne gundiyê ku deştê di jiyana xwe dikin. Yanî gundiyê ku an miletê ku derdorê çiyan ji dijîn Cilbergê wan, axiftina wan, yanî rahavêjê wan heme dîsa cida ne. Meriv zanî ku ku ave çiyayî ye an deştî ye. Allah Allah. Çi ferq e? Çawa meriv dibîne mesela ferqiyeta wan? Axiftinê ve ferq e. Mamoste Bey niha arz kir got girêdana serî ve ferq e û ev ew ê diya mirogê detin cilbergê to şel û şepka ve jî hinde ca ferq e. Yani umûmî wê zanê te ew diyar e. Niha mesela ji ber ku em bêjin kesên wisa bi emir zêdetir cil û bergê kurdî didin ber xwe. Mesela tu normal de tenê daweta didî ber xwe. Belê rast e. Wê çaxê wê çaxê hinek wisa ew berzebiye yani wisa hinek berzebiye yani. Bibexşe kelîmek tenê min heye. Bêje kerem ke. Ser cil û bergan. Belê. Baska çep baska rast. Baska rast ha ve rast e. Tê de ser qamur çepê binevî şepik. Heger baska çep bî, lazim e vê qamê bibete ser vê qamê, xwe bizane va baska çep e. Nîşanek jî ev e ye. Feqet vê gavê nemaye, pîremêrek nebî bizanî. Ev çi be? Nîşaniya çi ye? Ev e yûnê ev çi baska çep e, ev e baska rast e. Aha wina berê xwe bide. Wek eşîret a. Dîrokê de miletê Culemêrgê, mîrê Culemêrgê bi tûn xelqê xwe, miletê xwe yanî êlê xwe hemî kîye du cûn. Cûnekî ya baska rast, cûnekî ya baska çep. Allah Allah. Zanî. Yani Mamosta wê çaxê tim baska baska rastî tê. Erê baska rast. Em dizanin îdê vê yekê. Ka mamosta Cevat bira vîdeo vole hevalê me hazir kin em ê derbasê vîdeo li vole vin ku fotrafên gelekî xweş te kişandiye me got me behsa serpêhatiya kir bi taybetî em ê behsa wan fotrafên ku hatine kişandin hinek cûrên çîçeka hene. Recep kat wan cûrê çîçeka hat ew kê em ê rabin piya mamoste tirvê de rûnê ev çiyayên yên em bêjin yên Hekarî yên li ber me ne van çiyayan jî malûm e me behsa 2012 2013 kir ku li wê derê hêjeyê min malûm e dema pêvajoya çareseriyê em bêjin dema pêvajoya çareseriyê de evan Kesên ku xwestin ku herin ser wan çi ye û çi wan çi ye. Van fotografa wekî nî kişand. Mesela evî fotografê xisûsî ka bira hevalê Mehmet ev hêce me dibînim ku ev der tevek wisa ew ke yanî em bêjin cemed e. Erê cemed e jixwe cemed e. Ev e hey meha tîmehê me kêşaye. Belê meha tîrmehê. Me meha tîrmehê jî wisa cemed e û bef e li wê derê. Maşallah. Em komek hevala çûn ewa piştê ew çiyayê piştê çiyayê Satê ne. Ev e ev der ne wisa ye jê em ev der. Dûrahiyê diya dikin ew çiyayê Satê ne. Belê. Yani nêvekê tunê dibêjinê çiyayê Belqîsê. Belqîsê. Ya li vê milê jî çiyayê Dijîlo ne. Belê ev li vê derê jî dîsa çiyayê ne wekê dibînin ev havînê zivistanê her tim wisa ye ne wisa? Yani ev e jî Nîsanê me kêşaye. Ev nîsanê em çûne çiyayê Dijêlo. Ev e çiyayê Dijîlo ne. Ev dola henê bêjnê spî dola ava spî. Ev newala henê demala ava spî ye. Em rexê geliyê çîçekê ne. Belê. Ya dema ku wextê meriv diçe Behra Reş, te dê malûm e hêjeyên min, Behra Reş de te dê çiyayên Behra Reş yanî Karadenîzê jî pir bilind in. Dema wextê ku meriv wisa di erebê derbas e meriv serê xwe wisa radike her der çiya ye. Rast bêjî. Ca min vê derê dît min Ez ketim min gumana min çi bû ya min got ev der Colemêrg yan Behra Reş e lê ev der Colemêrg e binêrin rê di vir de derbas dibe çiya binêrin. Ev e rêya çît bû Çelê navçeya Colemêrgê Çelê ev e çiyayê Şine ye. Şine. Belê. Çemê Zê ava Zap suyu a çemê Zê li vê milê têt çemê ava Qetil milê dî têtin. Ev e bîte du rêyana rexê çît bû Bêşebabê rêka kevin e Çi bû geliyê qewalê ew jî geliyeke bi navdeng e. Belê. Çayê şine dibêjin. Recep, tu dikarî ew fotrafên yên kuliyê ke bûye çîçekê. Ji ber ku me got xwezayî ye, siruştî ye. Ne wisa? Yanî ew çîçekên li wê derê jî malûm e wisa xisûsiyeteke wan heye. Ew jî Colemêrgê ne ku yek wan jî ew e. Eva li ber destê me ye. Gulnixwîn, hindê Gulnixwîn jî ev e. A tiştek, pirsek te beyî niha me kir, te got bi gundan de an ew cihê tundgerin ji dahiya we çi hate te pêş çav. Navê vê çîçekê jî her gundekê an her qamekê navek danaye ser. Hindek dibêjinê şilêr, hindek dibêjinê gulbizin, hindek dibêjinê gulnixwîn û hemî derdorê Colemêrgê jê rexê exlebe rexê Çemê Zê û Çiyayê Cîlo û heta Gûzereş û Çelê ev çiçekî heye. Yanî ev derên bilind dertêyan ama her derê me dikare bibîne. 1500 ê paş ve heta 2200 ê bilind heye. Ev her du eynî ne belê bi rengê to zer heye û sor heye. Ez tişkî bêjim, temaşevan jî ez bawer im we jî cara yekemîn vê ewka ya em bêjin ya zer. Belê. Ya zer xisûsiyê navê wê heye? Na, navê her duka eynî ye. Yanî ew jî şilêr e an jî gulbizin an jî gulnixwîn her du jî eynî ne bes rengê to cida ne. Yê di zer jî van dumahiyan êdî berze bîne ku nayêne dîtin. Welle. Belê. Êdî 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 wenda dibin yanî. Êdî wenda dibin ew belê. Li vê derê dehef kulîlkê me dijî hene yaw ev maşallah yanî di nav van çiyayan de hêjeyê me ev van kulîlka di nav vê berfê de vê sermayê de ev çawa dertên maşallah hewa xweş e herhalde. Gelek gelek şiklê çîçekê yanî kulîlkê cuda hene li wa çiyan. Gor bilindahiya xwe heta nizmahiya newalan her bilindahiyekê şiklê yanî çeşîdê wan yê çîçekan hene. Belê. Yê Em bêjinê sîsirk an jî perperok, bawelîsk ew jî eynî wan hene. Belê. Recep dikarî fotrafê ew sa yê hespekê heye. Heya niha ya rast min nizanibû hespekî taybet li heye li Colemêrgê. Wek cûrekî ye, wek em bêjin çeşîdekî ye yanî. Lê em dibînin ku wek çeşîdekî yên hespa jî heye li wê derê. Wan hespê ku ê em bêjin yên neyê malê, yên bejê hene. Heywanê ku sal derva ne, hesp em bijin xisûsî. Ew êdî niha vê gavê nînin, wextekî hebûn, berê hebûn. Çawa hebûn? Hindî ku mesela bi şer ketî wa çiya êdî ew hesp jî nemayne, çûyne aliyê dîtî yê Kurdistanê, çûyne aliyê Iraqê. Belê. Ka werin em van hespa bibînin. Ev e reviya hespan e. Reviya hespê di mamoste beyî niha behs kir zozanê di Feraşînê. Helwa dere ev hespene reviya va hespa hene hespê dikehêl hene yê diçimêt hene û cida cida navê to jî hene. Evan hespa bêxwedî bûn wê ge xwe tê Ev bêxwedî bûn belê. Maşallah li van çiyayan wek azad azad wan çiyayê ne wisa azad digerin. Nêzîkî saetekê ez zîbata bazîm heta min şê ez nêzîkî kişim. Zehmet e jî keşa. Maşallah te gelek nêzîk te kişandiye. El vê derê hêjeyê min malûm e Dema ku dibe Colemêrg, dema ku dibe wê menteqê yani em bêjin Hekkarî, menteqa Hekka Îran di nav de, em bêjin li wî alî rexê Herêma Kurdistana Iraqê. Yanî xaliyên me maşallah desenên me taybet in. Rast e taybet in. Ca li vê derê tiştekî te kişandiye ya rast min dîna xwe da vê, vê tiştekî wisa min nedîtiye li derekî. Colemêrgê exlebe rexê çelê Hindê aboriyê tu hene ji xwe cida ne, ew aboriyê tu wê jî hema yê tu wê navçeyê ne. Ev e aşê tehînê ye. Tehînê çêdike. Tehînê çêdikin kunciya ve, kunciyê qelandî ve tête çêkirin. Bi desta dişixule ne ser? Ne ev e avê dişixule. Avê. Ev e jî li Çelê hene, navçeya Çelê hene. Navçeya Çelê heye. Li vê de me behsa Çelê kir. Ew çenda heye ew ê dî zozanê di koçeran in. Koçerî rexê Mêrdînê û rexê Nuseybînê zivistanê li wan aliyan in, havînê têne zozanê Culemêrgê. Belê. Mamosta niha niha ez û te tenê ne li vê derê. Tamam em û te tenê li vê derê. Ya rast em ê xeber din. Ana evî heywanê ev te ne ji qutuba bi filan bêvan te kişandibe. Ev heywane spî ye. Belê dibêjinê sêvelûk. Sêvelok. Navê wê sêvelok ye. Ev e zivistana derdikevî havîn zivistan jî hene Bes zivistana rengê xwe spî diket, havîna rengê xwe wek xwezayê lê diket. Maşallah. Ezanî. Ka em fotoğraf em biguherînin. Zivistana em çûne çiyawaziya çûne seyê çiyayê dijîn û der nihalekê de evene 5 heb derketin yani me biçekî asteng jê kêşe belê min şiya ez hilgirim. Îca van fotoğrafan hûn li derekî nabînin. Ev dîmen ne dereka em bêjin li Kanadayê Li Îsveçê, Norveçê ne evan evan dîmena dîmenê Hekkarê, Colemêrgê ne. Hêjeyê min. Bêguman. Yaw maşallah çi dîmeneka xweş e ku li vê derê ji ciyê seyahatê, ciyê geşt û gez. Evê vê avê navê vê golê çi ye? Li ku derê ev gol? Zozanên Hekkariyê yê herî meşhûr Berçelan e. Berçelan. Belê. Navenda Colemêrgê berê yan Hekkariyê berê heta niha. Xelkê Culemêrgê çûne Berçelan Zozanê. Ev e gola Berçelan navê wê Gola Seyîdxan e. Navê kurê Mîrê Hekariyê danandîne se. Seyîdxan. Seyîdxan. Gola Seyîdxan. Qey di wir de fetisî ye qey? Na. Çîte nêçîrê Seyîdxan ji hêlekî 20 salî bûye. Çîte nêçîrê nêçîra kûviya û gava kûvî jî lê dan tînin têne derdorê di vê golê seyranê dikin, geştê dikin. Navê wê danayîne ev. Ev e gulê Berçelan û hesa. Belê, wisa diyar e. Erê. Fotoğrafê kampê ye yê herî dawî jî em wî jî nîşan bidin. Malûm e me behsa. Ev satê ne. Me behsa kampê kir. Belê. Yani em dibêjin kamp ji ber ku hûn diçin wan de re digerin û kamp kampê çadirê xwe konê xwe vedidin. Mijara me herê. Yanî xwe dema ku min wan binêrin temaşevanê je ka Mehmet Usta ka tu were viya lê birakê ezîz. Yanî ka li va di vê derê binêre ya van nava van çiyaya vê xwezayiyê de we çadirê xwe daniye. Culemêrgê ya herî girîng spora xwezayê ye. Çeşîdê spora xwezayê çend hebin ser dinyayê wên hemî bêne kirin Culemêrgê. Hemî şên bêne kirin. Yek ji wan jî ev rafting e. Yek ji rafting e. Çiyayê Çemê Zêr em dibêjinê Zapê. Ev e rafting, ev e rafting, ev e komên me yê komelê ne. Ev çiyayê ber ev e deşta Zozana Mêrganê ye, binê çiyayê Jîl e. Ev e çiyayê Sirêbî ye. Binê çiyayê Sirêbî em kampê xwe danêne wê derê û çîne serê çiya têne ve. Ev e. Ew keke cihê kaşûnê heye ya? Erê erê heye. Cihê kaşûna me jî heye. Ev e kurê min e. Çiyayê Sumbi. Gawa em çûne wê cihê kaşûnê millet jî zaf tê tê. Va dumahiya jî zêde cihê wê jî xweş bîye. Xwedê jê razî bîtin birêz waliyê me Orhan Toprak jî gelek harîkariya bo vê cihê kaşûnê diketin. Ew bo me muhim e yanî. Evê vê çemê çemê Zap e? Çemê Zap. Çemê Zap e nasa? Çemê Zap. Fotoğrafê me fotoğrafê me bi vî rengê xilas bûn em ê rûnê mamosteyê min. Li vê derê jî tabî cihê dema. Ev e dîsa geliyê Zapê ye çi gor aliyê çelê ev e. Ev e kampa me ya Golanê ye. Cihek heye Golan bêjinê nêzîkî Culemêrgê ye bes girîng e. Belê ji mala te ava be. Temaşevanê hêja me behsa em bêjin yanî çiyayên zozanên yên Colemêrgê dike malûm e yanî meriv bigere bigere xilas nabe û dewlemend e jî. Ev 25 sal e tu wan di nav wan çiyayan de, wan zozanan de, wan çeman de tu digerî û van fotoğrafê xweş tu ji me re hazir dikî û tu didî civaka Tirkiyeyê, civaka Colemêrgê tu parve dikî. Mala te ava be ez bawer im fotoğrafê te li balafirgeha ya Hekariyê jî heye. Belê heye. Ne wisa ev careke min te jî dît ne ser vê derê. Min jî min jî duh dîtiye. Duh ek nazatê min dît. Min dît te parve kiribû. Mala te ava be kekê Hecî bi rastî jî yanî ciyê gerê gelekî xweş hebûne li wê derê. Tabî kesê ku bixwaze here Colemêrgê ji bo ku seyahatê here wê derê geşt û gulzariyê jî ew ê xwarina jî bibîne. Xwarinên navdar jî hene ez bawer im. Hene hene xwarinên Kîjan xwarina herî navdar heye? Colemêrgê xwarina navdar ya dîrokî em bêjinê qirîs. Zadê çeşeyekî qirîsê heye û doxeba heye. Ew jî bi dewê û goştî te diçêkin. Ev xwarinê Colemêrgê hemî ji xwe goşt hene. Hemî ya nava goşt heye. Belê. Doxeba herî girîng e û meşhûr e û qirîs eynî waz. Mala te ave mamoste tu hatî te me neşikand. Xwedê ji te razî Xwedê kêmaniya te nede. Bernameke xweş bû înşallah em ê bernameke berfireh jî ser ser çiyayên ser gerê jî em ê bikin înşallah. Mala te ava be. Mamoste Ebdulqadir. Belê. Tu jî ser çavê min ser serê min re hatî. Xwedê kêmaniya te jî nede. Min a darê te guhdar û cimatê ne. Ser çavê min. Me behsa em bêjin me helbesta kir dîwana te jî hebû. Me got me dîwanê me bixwînin hinek helbesta me bixwînin. Te dîwana kî ji me re bixwînî herî dawî em bernameyê programê em bi te biqedînin. Ez dîwana xwe ya min herfan da darêtin. Belê. Heke hûn razî bin em bêjin. Bêje kerem ke. Ulemayê baş xwendî heke guhdar bin renge jî li xweşiya wan bêt ya ez nizanim. Belê. Hêja me ez xatirê xwe bixwazim temaşevan hêja. Îro em hatin dawiya bernama xwe. Sibê sal saet nihan de em ê li gel hevdu bin. Heya wê hingê vînê xêr û xweşiyê de em ê bi dengê mamoste, bi helbestên wê em ê bernama xwe xilas bikin. Kerem ke hêjayê min. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Hemd û sena îsmul ezam karê te ye behra keram dana te ye hindî alem navê Ehmed te medhe da. Em bi zanîn xwendin xêr e, nûn û cî min xwezaz têr e, belku bixwînin camêr e, rehm û mexfîret li ser da. Elîf ulme ku dest pêk e. Zanistana rêk û pêk e, Rebbê alem tu me çêke, bê baw nebîn gençxanê da. Herfa bê ye du bereket, erd û esmanan da derkeft, dana Xwedê şukr û nîmet heta esmanê heftê da. Hejmara sê herfa cîm e, Quran nûr e têr kelîm e, ey maşallah xoş hekîm e, erd û esman meydanê da. Hejmara çar ji herfa dal, jîngeh riwal e û qender hal, yê karkirî ket da helal, da dinya dal e di xozanê da. Hê pênce ramana hûşeng.